دمەترسیەکە بلندا کوبەرێ گەلێمە بدا کۆچبەریەکە بهتر گروپەک مەزنجی چەکدارên Partiyekî Demokratîk Peyê doh derengî şevê bi ser mala yek ji kadrên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya li gundê Sincexa Xelîl ya bi ser bajarê Amûdê vegirtina. Ev grup bi zorê derbasî mala Memduh tixûbî bûna. Li gel berdana gulleyan li esmana da ku tixûbî bigirin ku li ser malbata wî dibêjin ku ew xayînin û Erdoganîne. Vê grupê di mala wî da li wa dan û ew îhane kirin. Herwiha 210,000 lêrên Sûrî û çekêwiya taybet li gel kamîra wî birina û ji wan re gotina ku cihê wa di navbende tune û divê hûn ji vê deverê derkevin. Ev kar hişt ku metirsiyek bikeve di nav malbata tixûbî da. Berî çend rojan jî li gundê Tilxenzîrê bi ser devera Dêrikê ve çekdarên bi ser Partiya Peyê bi ser mala hevalên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya de girtin û di do ji wan girtina û heta niha heval Umer Xelef li cem wan girtiya. Em di Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya da ev karê dijberiyê ku Partiya Peyê pêra diba derbarê heval û kawadirên partiya me şermezar dikin. Her tê zanîn ku ev kar dibe sedem ku falahiyekê bixe di nav deverên Kurdî da. Hêjayê em li bîr bînin ku kiryarên rojana bi vî rengî xizmeta rejîma diktator û hevalbendên wê dika û xizmeta Yekrêziya Kurdan tucarî naka. Hêjayê gotineya ku hêzên asayîşê di meha 5 da hên ser Kurd ji partî girtin di dema ku ji kongrê partî vedgerihan wek Nafiዕ Beyro, Mihemed Alî, Mihemed Seዕdûn, Alî Ibrahîm, Serbarî Beşar Emîn û ew ji bo Herêma Kurdistanê hatin nefî kirin. Adile Ehmed, Programa Ark.